Merhaba hevalên hêja, temaşevanên hêja. Îro di vê bernameya xwe de em ê li ser hilbijartinên Başûrê Kurdistanê nîqaş bikin. Hûn dizanin roja bîstê Cotmehê yanê piştî 10-15 roja li Başûr hilbijartinên parlamentoyê pêk tên piştî çend sala, piştî şeş sala. Pêwîst bû ev hilbijartin di payîza 2022 de pêk bihata, yanî du sal berê pêk bihatina, lê ji ber hin sedema û astengiyên PDK'ê bi taybet pêk nehatin. Niha ew ê hilbijartin pêk werin, yanî hê 15 roj maye di nava van 15 rojê de eger dîsa tiştek çê nebe, tê gotin ku ew ê hilbijartin pêk were ji ber ku hemû partî ya hemû tifaqan namzetê xwe diyar kirine, pêvajoya propagandayê hatiye destpêkirin û li Baxdayê hikûmeta Iraqê yanî Baxdayê saziyên federal a hilbijartinê vê pêvajoyê dişopînin. Li aliyekî PDK, li aliyekî YNK û bêguman gelek partiyên din henin ku beşdarî vê hilbijartinê dibin. Ev hilbijartin çima girîng in? Û li aliyekî Tirkiye êrîşê xwe yê dagirkeriyê berdewam dike, li Behdînan gelek dever ji aliyê Tirkiyê ve hatine dagirkerkirin û bi hevkariya PDK'ê. Li aliyê din li herêma Rojhilata Navîn, li seranserê Rojhilata Navîn niha li navbera Îsraîl, Lubnan, Sûriye, Filîstîn, Îran gelek gengeşiyê hene yanî Rojhilata Navîn ketiye qonaxeke nû û bêguman ev qonaxa nû ew ê bandorek li ser Kurd û Kurdistanê jî bike. Di atmosferek wiha de li Başûrê Kurdistanê jî hilbijartin pêk tên. Bêguman Tirkiye jî destê xwe dixe nava van hilbijartina û qasî ku em dişopînin Tirkiye ji bo ku Partiya Demokratîk Kurdistan PDK bi ser bikeve ketiye nava gelek hewldanan. Em ê îro vê pêvajoyê hevalê me yê rojnamevan Salah Xidir re nîqaş bikin ka li Başûr rewş çi ye û berkiva diçe. Salah roj baş. Roj baş. Salah niha pêşiyê tu dikarî hinekî atmosferê bêjî niha rewş çi ye, kî çi dibêje, propagandakî çawa didin meşandin û piştre di derbarê roja hilbijartin û encamê wî de ez ê çend tişta ji te pirs kim. Rastî niha hilbijartin vê carê ku em dibînin ji xwe her car dibêjin hilbijartinê vê carê lê ya carê berê giringtir e yan jî çarenivîsaztir e lê vê carê Ji ber propagandê ku li roja ewilî dest pê kirdî heta niha em dibînîn ku bi rastî şerekê pir mezin ya medyayî, şerekê pir mezinî propaganda ya ajitasyon li navberî wan partiyên siyasî heye bi taybet YNK û KDP. Yani Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û PDK. Û Yekîtiya Niştimanî Kurdistan xitabî wî vê carê ku Pavel Talebanî yanî serokayetiyê ew ew hilbijartina ya ew lîstê yeneke dike xitabekî wî pir tund li beramber PDK'ê ku heta sala 1992 heta ku niha yeneke xitabekî wî wisa vekirî yanî çawa bêjî zelal yanî bê bê kod li hember Rasta rast. Rasta rast. Ew carê yekema ku yeneke û bi taybet serokayetî yeneke ku Pavel Talibanî Talibanî na serokayetî dike wisa rast û rast propagandê li hember PDK nekiriye. Ew hilbijartinên berê gelek caran bi şiklekî îtîfaq navberê wan de li binî dayî jî bibe hebûye. Yani propaganda nermtir bû. Heta Celal Talibanî Yani hilbijartinên berê berê de amade dikirin yani berê de her tişt hazir bû hilbijartin nekî dibûn formalîte. Yani ştekî wisa bû. Berê ştekî wisa bû li hevkirin dibû heta navberî ne tenê YNK û PDK li aliyê din jî li hevkirinêk çê dibû. Lê vê carê de yani çend sal berê neheyî jî ne tenê niha demî hilbijane nakokî li navberî PDK û YNK ser hildaye tund bûye. Bi taybet mesela YNK îsrar kir ku hin yasa û rêsa û qanûnê hilbijardin taybet bi Herêmê Kurdistan bê guhartin. Li ser wana bi taybet ew yanze kursî, yanze sandeliyê ku elasaz ya pêkhatê bo Turkman û Xristiyan û wana ku li rastî de her 11 jî ya qedefe bû yaneke ew ya hilweşand yanî ew îptal kir piştî kirin pênc ew pêncey jî sê ji herêmê bindestî PDK wata du li Hewlêr û yek ji bo Duhoka û duyî jî dikeve herêmê bindestî YNK yanî yek bo Silêmanî yek jî Germiyan yanî yekî Xristiyan yekî Turkman bo wîya jî niha ew pênce jî parve bo navberê wan da mesela YNK berê hewlda ew ya îptal kir yanî ew 11 و li eynê demê de jî bi seda hezar navî tekrar û saxte hebû, wana hemû li lîst ê Iraq, Komîsyonê Hilbijartinê Iraq wan nawana hemû. îptal kird û sîl kiriye. Bo ya yanî berî hilbijartin şerê mezin a berê wan çêbû. Û eyne demê de jî niha tevgerî goran ket çû niha maye lîstî wî maye lê kes texmîn naka lê yek du kursî zêdetir eger bikaribî eger bikaribî. Ew jî bûn du parçe ne Salah? Ew jî bûne du parçe, kurên Newşîrwan Mistefayê û aliyekî din jî Umer Seyid Elî û çend kesên mektebê siyasî, bîroyê siyasî pê re ne. Lê niha lîstê din jî hene. Meselen Pavêlê Lahûr Şêx Cengî ku berê hevserokî ya ba bilên YNK bû legel Pavêl Talebanî û pismamê wî bû cuda bûn û qaîmê lîstê wî heye. Niha Elî Heme Saleh li tevgerî Goran cuda bî lîstê wî heye. Niha Heta Edham Barzanî jî xwest çê bika belam ne nê nehiştin. Yani PDK Barzanî xwest Mela Baxtiyar xwest. Belê nenî xwastekê wan hebû. Heta Edham Barzanî ku xwest çêka ema Barzanî li rê Bexdad û tehdîd û li aliyê qanûnî pirsgerî bi wî derxist. Neyse rewşekî pir germ hene. Ez nimûnê here dawî bêjim. Mesela PDK li vî hilbijartinê pir pir ditirsê. Ji ber ku ez carê yekem e ku ez dibînim PDK dixwaze provokasyon çêke. Mesela hefteyek berê niha kurê Kosret Resul ku endamê mekteb siyasî YNK ye û serokayetî lîst YNK li Hewlêr dike, het çû bi nav bajarê Hewlêr propaganda bike, hêriş kirdin serî. Û bi carê yekem e PDK û hesab bike. Me do şev, do, do şev çiqas fotoyê Pavel Talibanî li Hewlêr heye PDK her hemû top kiriye, qedexe kiriye. Ez nimûne kişêk wisa bêjim. O carê yekem e PDK bi vî awayî dikeve tengawiyekî wisa. Propagandeyekî pir gerim heye. Ê baş e Saleh niha ev hilbijartin hem ji bo PDK'ê û hem jî ji bo YNK'ê çima girîng e? Ji ber ku ez behsa partiyê din nakim, partiyê din jî kêm zêde yanî bandora wan hene lê esas ev her du partî niha serek in. Yanî her du zîhniyetên cuda, du siyasetên cuda nin. Ji bo her du aliye bi çend gotin eger mirov bêje çima girîng e, çima ewqas giranî didin vê hilbijartinê? Yani beşek ew hilbijartina tenê girêdayî girêdayî Kurdistanî ye, belku girêdayî wan bi Iraq û rewşê giştî herêmî jî heye. Yani ew li li Rojhilatî Navîn derbazeyê girêdayî wî bi rewşa Îran û Tirkiye ya destwerdanê Tirkiye û Îran jî heye, Iraq jî heye. Yaha PDK zeîfbûnekî pir zeîf ketiye. Bi taybet piştî ku Mesrûr Barzanî kirin serokwezîranê Herêmê Kurdistan, ew hikûmet bû hikûmetekî polîsî, bû hikûmetekî emnî. Yanî car li dîroka Başûrê Kurdistan piştî sala 1991 heta ku niha qet bi qasî ew demê Mesrûr Barzanî serokayetiya hikûmet kiriye binpêkirinî mafê însan, teror, kuştin, girtin, yanî tirsandin û gendelî bi xwe nedîtiye. Û heta hanînê leşkirê Tirkiye û dayînê cografyayekî pir mezin û berfireh bi Tirkiye û eyne demê dayî jî yanî Tirkiye dronî Tirkiye bi şiklekî pir pir asan çawa dixwaze teror bike wana li dema hikûmetê Mesrûr Barzanî de ew ya çiye bûye. Eyne demê de jî nerizayîbûnekî pir tund li hemberî wî heye. Nerizayî pir tund cara yekem li deverê Behdîna nerizayî pir tund tê. Ez mesela çend roj berê niha gelek kesayetiyên mezin hebûn li deverê Behdînan çûn nav yeneke qedepe bûn çûn nav yeneke. Ew cara yekem li dîroka Behdînan da PDK li astê bilind eşîret û kesayetiyê eskerî jî heta kesayetî eskerî rûtbeyê wan ê eskerî mezin hebû heftê bûrê qedefe bûn li Behdînan tevlî yeneke bûn û carê yekem e ji ber Ev wê bandorekî çawa çêke Sara? Erê wê bandor çêke. Mesela zanî çawa ye? Niha li deverê Behdînan PDK çawa kirdiye saxtekarî bê her çi bê her tim li hilbijartina dengê here zêde girtiye. Lê vê carê de yanî wisa tê texmînkirin hêviye heye ku zatı dengê wî kêm bike. Belam dîsan jî ji ber ku serperiştiyê vî hilbijartinê û biryarî dawiyê encamê hilbijartin li aliyê komîsyonî balay serbixweyî balay hilbijartinê Iraq tê dayîn yanî biryarê dawî li ser encam tê dayîn tê texmînkirin ku PDK nekaribe wekî berê ewqa saxtekarî bike. Û tirsê Barzanî malbata Barzanî li ser ew ya ku desthilatdarî wan wekî berê nemîn nekaribin hikûmet çêkin. Belku heta niha hikûmet ew çêkirin negel yaneka 5 be 5 be çiqas be li hev kirine hikûmet çêkirine. Ji bo vê ye Bo ku hikûmet çêke pêwîst e 51 kursî bi dest bixe. Ew jî gereka 51. Dest niha 51 bedestxistin bo PDK bûye ştêkê namumkîn, mumkîn niye bikaribê. Ji ber ku berê eger yani ji bo YNK jî YNK jî rast e. Niha berê eger PDK legel 11 sandaliyê pêkhatê Krîstiyan û Turkman kem girêdayî bûn karîbe hikûmetçêkan niha nikarî. Niha nikarî. Ji ber ku meselen şerê niha herê mezin li ser bajêra Hewlêr e. 34 sandalî li Hewlêr heye. 34. Ew 34 e du yek du yek yek ya Krîstiyanê yek ya Turkman e. Dimêne 32. PDK qet nikare yani qet nikare 25 qet nikare 25 bêne. Eger herê zêde bikaribe kêmtir ji 20 bêne ê li eynê demê de jî li deverî Duhok bikaribe çiqas bêne. Ji ber ku Duhok jî 25 e hejmara kursiyê wan. Be giştî nikare. Niha pirsgerî çi ye? Li bajêrê Hewlêr eger merkezî Hewlêr PDK rêjeyê wî yanî twanayê wî ya piçek lê yêneke zêdetir bê lê hûn gereka bizanin derdûrê Hewlêr yanî Hewlêr ku dibêjî be giştî li nav hilbijartin da mesela neh qeza li Hewlêr heye neh qezayê mezin. Erê navçe û nahiye û deverê din. Ne tenê qeza ez dibêjim neh qezayê mezin heye new qezaya mesela Mexmûr, Koye, Çoman, Rewandiz, Soran herî kêm pênc ji wana yeneke digire. Ji gor niha ew ew anketî ku niha hate kirin. Herê kem pênc yeneke digire. Wê çar ji wana xelebe bigire. Li eyne demê de 33 nahiye heye. 33 nahiye eyn li li qeza biçûktir e. Li nava ew 33 nahiyê de wekî ew ya hatiye kirin yani nêzîkî herî kem 20 ji wê nahiyane êgireke yeneke bigire. Ji gor anketî yani niha ew ê ew ew lêkolînê hatiye kirin. Tirsî mezinî PDK niha ji ser ev ya ye. Wan wan wana li dest dida. Bo wiyay jî çi li gor wî îmkan hebe bike. Niha hefteyê dawî hilbijardin heftê here germ dibe. Bavê Talibanî dixwaze here Hewlêr propagandeyê hilbijardin bike. Lê niha we HDP tehdîd dike. Yanî dixwaze pirsgerî çêke. Ji ber ku do hemû fotoya Pavel Talibanî li Hewlêr top kir. Ê Pavel Talibanî jî îsrar dike ku li hefteyê dawî hilbijardin wê here Hewlêr. Wê propagandeyê xwe bike û heqê wî jî yê dike. Ema PDK niha tehdîd dike. Bo YNK jî hilbijardin her roja hilbijardinê çarenivîsaz e. Ji ber ku YNK YNK'ê piştî kongra bû YNK'êkî nû. Mesela niha YNK li nava xwe de jî tasfiye hesabê xwe li gel gelek kesên ku wekî Bavêl bi xwe dibêje wan kesana li hundir we YNK xwaribûn hewana timê tasfiye kiriye. Hinek ji wana nardiye we mal we çûna malê xwe rûniştine. Lahûr jî beşek ji wana bû ku cuda bû û bi serbixwe lîsteyê çêkiriye. Bo YNK'ê jî niha çarenivîsaz e. Ku ew hilbijardin çawa dikarin wek wan dibêjin yenekeyekî nû, yenekeyekî genc ji nû hatiye awakirin û peywendiyekî kûr û xurt ya yeneke legel Iraq jî heye. Legel pêkhateyên siyasî ya Iraq jî heye. Ha ez mune bêjim mesela yek nûnerî yek sandaliye Hristiyan li Silêmanî heye ew jî ya Babîlon e. Babîlon lîsteyekî Babîlon e ke ew lîste Babîlon Xristiyanê Iraq in lê peywendiyekî kûr ya wan legel yeneke heye li li Kerkûk jî Xristiyanê wan ku qazanc kir peywendiya wan ya kûr legel yeneke hebû. Bo ya jî bo her du alî çarenivîsaz e lê her esas bo gelî Kurd li Başûrê Kurdistan her çarenivîsaz e. Ji ber ku denge digore. Mesela denge gereke bigore. Negore mumkîn niye. Mesela ew ê heta niha pirsgerî here mezin li Başûrê Kurdistan ku mala Barzanî qedepe çi xwastine kirine denge nebûye. Lê niha denge dîdî dî guhartin. Belê. Baş e Salih deqe du deqeyek wextê me maye ew jî li ser nêzikatiya Tirkiye û Bexda yanî Tirkiye û Bexda ji vê bijartinê çi hêvî dikin û niha heta çi astê destê xwe kirine nav vê pêvajoyê? Yani Tirkiye bi eşkere destwerdan dike ji ber ku çi? Yani lingê Tirkiye û kolekeyê esasî ku berjewendiyê siyasî û aborî û îstîxbaratî û eskerî Tirkiye li Başûrê Kurdistan heta Iraq jî ragirtiye PDK û mala Barzanî. Nav PDK jî bi taybet mala Barzanî. Bo ewiya Tirkiye çima ew jî nîşaneyek pirsyar e. Çima Tirkiye wan mahên dawî de ordiyê xwe ew qas li Başûrê Kurdistan zêde kiriye. Ew qas haniye. Heta Niha ordiyê Tirkiye bi çend kîlometrekî pir kem nêzîkî mala Barzanî û herêmê Serî Reş û Selaheddîn wan derdûrane hemû girtine çûne wan derdûrane jî. Ji ber çi? Ji ber ku Tirkiye dizane eger PDK zeîf bê wê Tirkiye zeîf bê. Eger PDK bikeve li Başûrê Kurdistanê Iraqê wê Tirkiye bikeve. Ji ber ku kolekey ragirtinî siyasetî faşîzm û dagîrkariyê Tirkiye li Başûrê Kurdistan PDK ye. Wê ew denge PDK Tirkiye naxwaze ew dengeyê bê guhartin. Çi çi bikaribê dike. Mesela doh li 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 Kerkûk teqînêk çêbûye. Eniye Turkuman daxuyaniyek daye dibêje ew teqîn teqînekî terorîstî ye me kirdiye armanc û berpirsê me kirdiye armanc. Ha dixwazin provokasyon çêkin. Tirkiye dixwaze li Hewlêr çêka, li Kerkûk dixwaze, dixwaze bi çi awayekî provokasyonek çêka. Ji ber ku naxwaze dengeyê bigore. Wê mumkîn niye Tirkiye nikaribe bigore. Ji ber çi nikaribe bigore? Ji ber ku li Iraq xwastik li herêmê Kurdistan, nav Kurd li başûrê Kurdistanê xwastik heye li bo gorînê deng ew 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 denga hewsengî. Mesela ew e. Li bo Iraq jî mesela eyne şi çarenivîsaz e. Iraq jî yanî bêzarîkî wî bêhed li deselatî rehayê diktatorî û serereyîya mala Barzanî heye. Ji ber ku Iraq bi şeklêk li nav Iraq de hejmûnêkê Îran astekî bilind de heye. Lê PDK dixwaze ew hejmûne hejmûne Tirkiye zêde bike yan jî dixwaze Tirkiye bînê te çawa bibe planê Tirkiye bê cêbecê kir. Ew ya jî bo Iraq cêgê qebûl niye û şayanî qebûlkirin niye و و و pêkhateyê siyasî Iraq bi aşkira gotine heta ew lihevkirinê navberî Iraq û Tirkiye ku çêbûye demek berê niha çêbûye pêkhateyê siyasî Iraq bi taybet Şîe bi aşkira li hemberî wî derketine dibêjin ew pêkhate ew lihevkirin çiqas jî hatiye îmzakirin li ser erzî waqî pratîk mumkîn nîye bê kirin. Belê. Baş e gelek spas Salah. Rojê pêş de û hilbijartinê beriya piştî hilbijartinê jî pêwîst e em ser vê mijarê hinekî din jî nîqaş bikin. Vêga gelek spas dem baş roj baş.